روز باش حوالی الهجات تماش حوالی برومت ام جاره کردن به هفرانه میشه من روژه به ادامه ام روژه به بنرخینین بگمان بگو بحثا روژهوا بکن بگو بحثا سوریه بکن تشتکه ام نکارم بنرخینین جبروی اکیشی سری دا دوی ام بحثا روژهوا بحثا سوریه بکن وکتی زانی جه حشتی و مهیور و رژیم عباس هلوشیا کتی زانی رژیم عباس ji salê 1963 ve li Sûriyê desthilatdar bû û ji 2012 ve jî li Sûriyê li hember rejîma Baas şer hate meşandin. Cur ve cur grûban li hember rejîma Baas şer kirin û her wiha Kurda jî Kurdê Rojava jî li hember rejîma Baas şer kirin û ji 2014-15 ve jî Rojava tê zanîn di destê Kurdala bû û her wiha di destê Kurdala ye niha. Ew cur ve cur grûbên îslamî ku li hember rejîma Baas şer kirin wan ji 2016-2017 ve xwe kişandin Îdlibê di Îdlibê de ji xwe re desthilatdariyeke çêkir. Yani ji cur ve cur bajarên Sûriye kesên ku çûbûn çûn Îdlibê yani nîzêke 2 milyon kes behsa 3 milyon kesa dikin hetêşî wan birêve bir. Yani di nava dibin çatiya hetêşê de cur ve cur grûbê îslamî di Îdlibê de desthilatdarî kirin destê xwe û bi alîkariya dewleta Tirk bi taybetî rêvebiriyeke ji xwe re çêkirin. Hetêşe ji tê zanîn ji El-Qaîdê qetiya yani bi taybetî yê ku hetêşê çêkiriye Ahmed El-Şara yan jî bi naveke din Golanî bi xwe berê endamê El-Qaîdê bûye li Iraqê şer kiriye ketiye hepsê derket çûne bi nava Daişê de cêgir El-Nusra ji bo Sûriyê ava kir û piştre ji Daişê jî qetiya êlan kir ku ji Daişê qetiya ye û hetêşe ava dike û bi taybetî di bin çatiya hetêşê de cur ve cur grûbên îslamî ki ji wan hin grûban ji kesên ku ne ji Sûriyê ne çê dibe yani ji Özbekan, ji Çeçenan, ji Afganan, ji cur ve cur milletan grûbên îslamî li Sûriyê li hember rejîma Baas şer kirin ew grûp xwe kirin bin çatiya hetêşê û li Îdlibê bi taybetî di nava hetêşê de bûn şirîkên desthilatdariyê û beriya heştê vê mehê ji Îdlibê êriş çêkirin û taybetî jî roja heştê mehê yani roja heştê meha 12 meha Kanûnê gihîştin Şamê û serokê berî yê Sûriyê Beşar Esad ji Şamê revî û ji wê rojê vir ve em dikarin bêjin rejîma Baas li Sûriyê hilweşiya lêbelê rejîmeke nû ji şûnê de hê çêlefiye. Tê gotin ku rejîmeke nû ji bîstê meha çile şûn ve li Sûriyê wê hêdî bê li darxistin. Niha bi taybetî weke prototîpa rêvebiriya hetêşê ku li Îdlibê çêkiribû ew li Şamê çêbûye. Yani ew rêvebiriya ku li Îdlibê çêbûbû nîzîkê 2 milyon 3 milyon kesa bi rêve dibir ew rêvebirî niha li Şamê xwe bi cih kiriye weke rêvebiriya demî ya Sûriyê kar û xebatê dimeşîne. Çawa dimeşîne em nizanin. Bêguman rewşa Sûriyê bala hemû hêzan kişandiye ser xwe. Taybetî jî hêzê navneteweyî weke Amerîka, weke Yekîtiya Ewropa û her wiha bêguman Rûsya û Çîn jî. Lêbelê tê zanîn alîgirê herî mezin yê Beşar Esad
روسیا بو دما هتشه جی ایتی به کت ایریشه بر به حلبه هما حمص شامی و چو روسیای آلیکاریه ندا رژیما باز yani jî Beşar Esad û her wiha Îranê jî nikarbû alîkariyê bide. Ji ber vê yekê niha li ser axa Sûriyê pir zêde bandora Rusya û her wiha ya Îranê nîne. Lêbelê Çîn bêdeng namîne. Çîn jî dixwaze bi taybetî di ji nû ve çêkirina Sûriyê de bibe xwedî roleke. Lê em dizanin ku di rojhilata navîn da hêza herî zêde bi bandor Amerîkayê û her wiha İngilîzin Yekîtiya Avrupayê. Amerîka jî heya bîstê meha çile 2025 pir zêde helwesteke net nikare dayîne. Çima ji ber ku hilbijartin çêbibûn û di hilbijartinan da Donald Trump xeze şikir heya bîstê meha çile 2025 jî Donald Trump serokê Amerîka nîne. Weke serok hatiye hilbijartin lêbelê wezîfe negirtiye. Di bîstê meha çile de son dixwe û wezîfeyê bi awayeke fermî digre. Ji wê demê şûn de wê siyaseta Amerîka ya derbarê Sûriyê de baştir net bibe. Di derbarê Rojava da divê em bizanibin. Yani dewleta Tirk niha di nava êrişekî de ye. Dewleta Tirk çi dike bike, çi ji destê wî tê dixwaze bike da ku li Sûriyê herêmeke otonom ya Kurdan çênebe. Yani hemû armanca dewleta Tirk, hemû armanca AKP, MHP ew e ku li Sûriyê herêmeke otonom ya Kurdan ya Rojava çênebe. Ji ber vê yekê jî dema li Sûriyê li hember rejîma Baas şer dihate meşandin, dewleta Tirk ji xwe ve hêzeke li Sûriyê ava kiribû. Jê re dihate gotin ÖSO yani Özgür Suriye Ordusu. Artêşa Rizgariya Sûriyê. Piştre van salê dawî de navê wî hate guhertin. Navê wî bû Artêşa Neteweyî ya Sûriyê. SMO Sûriye Millî Ordusu. Dewleta Tirk niha dibin çatiya yani dibin navê SMO da li hember Rojava di nava êrişekî de ye. Şer dike da ku Rojava tune bike. Heya niha jî van saetan jî qasî ku em dizanin li Rojava di navbera hêzên dewleta Tirk û hêzên YPG de êriş hene. Pevçûn heye şer dibeşe. Dewleta Tirk gulo dike ku heya bîstê çile meha pêşiya me li Rojava hêza Kurdan zayıf bike. Yani çiqas zerarê bide Kurdan ji bo dewleta Tirk wa qasa baş. Yani ne tenê ji bo Rojava. Dewleta Tirk em dizanin her tiştê ku weke nirxê Kurda be li hember di nava êrişî da ye. Niha li Rojava yani ev çend sal e li Rojava rêvebiriyeke Kurda hebû û ji niha şûn de jî hêviya hemû Kurda ew e ku li ser axa Rojava rêvebiriyeke otonom ya Kurdan çêbibe. û wê çêbibe jî. Ev xweşê dewleta Tirk naçe çi dike bila bike dixwaze denê pêş da rêvebiriya ku bê çêkirin ya Rojava zayıf dixîne. Lêbelê dewleta Tirk ser nakeve. Vê divê em baş bizanibin. Yani dewleta Tirk çi dike bila bike di dema pêş de
چه ریوبری دبه بلا ببه لسوریه چه ببه دناو دا نه ممکنه کو کرد جهنه بریا هر تشتی دخلیته دا جی هون دبینن آخا روژاوا آخا کو کرد لسر جیان دکن هما نزدیک سدی 35 سدی 40 یه سوریه نه ممکنه کو چه ریوبری دبه بلا ببه لسوریه چه ببه کردان ناس نکن مجبور کردان ناس بکن و یادن cihan ne mümküne bê Kurdan rêvebiriyeke nû ya Sûriyê nas bike. Yani li ser axa Sûriyê gelê herî layîk, gelê herî seküler ku bi cihanê re, bi cihana pêşverû re bikaribe di nava diyalogê de be Kurd in. Ne mümküne ku Amerîka bê Rojava Sûriyeke nû nas bike. Ne mümküne yekîtiya Avrupa bê Rojava Sûriyeke nû nas bike. Çîn jî wilo, Rusya jî wilo. Yani ti hêzê navneteweyî nikarin Sûriyê bê Rojava bê Kurdan nas bike. Ve çi bibe? Ev şerê ku niha di navbera Rojava û dewleta Tirk de yan jî Rojava û çeteyên Tirka yê SMO da şerê ku niha dimeşe ve heya berbi dawya meha çiler 2025 jî dewam dike. Gelê me yê Rojava derxedide. Kurdên parçeyên din jî alîkariyê didin Rojava. Bêguman divê derbarê de qelsî hene, zayîfî pir in. Lêbelê ji her deverê ji bo Kurdan, bi taybetî ji aliyê Kurdan ve ji bo Rojava dengê alîkariyê bilind dibe. û divê jî bilindtir bibe. Piştî bîstê çile ku li Amerîka Donald Trump wezîfê girt, ku siyaseta Amerîka ya derbarê Sûriyê de net bû, wê demê li Şamê rêvebiriyeke nû weçê bibe. Yani ev rêvebiriya ku niha hetê şê li Şamê çêkiriye, bêguman ev rêvebiriyeke demiye ya ji bo demekî Kurd e. Nikare Sûriyê bi rêve bibe. Sûriye hema merû dikarin bêjin ji 2012 vir ve di nava şer de ye, ev 12-13 salê ku di nava şer de derwas bû, merû dikarin bêjin nîvê bajarên Sûriyê hilweşiyane. Sûriye divê ji nû ve bê ava kirin. Ji bo avakirina Sûriyê divê li Sûriyê şer tune be. Divê li Sûriyê di navbera civakan de aşîtiyeke çê bibe. Kurd beşeke girîng yê civaka Sûriyê ne, Kurdên Rojava, bêguman di navbera Rojava û gelê Sûriyê de divê aşîtiyeke baş bêldar xistin. Ne wilo ve Sûriye ji nû ve nikare bê çêkirin. Ha, dema wilo bû wê çawa bibe, bêguman li Şamê wê rêvebiriyeke ji bo hemû civakên li Sûriyê jiyan dikin çê bibe. Di nava vê rêvebiriyê de Kurd wê xwedî giraniyeke mezin bin. Yani me got ya, axa Kurdan dike sedî 35-40 yê axa Sûriyê. û her wiha hejmara Kurdan jî li Sûriyê mezin e. Ji ber vê yekê Kurd wê di nava rêvebiriya giştî ya Sûriyê de jî cih bigirin. û her wiha Rojava wê weke herêmeke otonom bê nas kirin. Kî çê divê bila bêje? Rojava statûya otonom ji xwe re garantî kiriye. Wê di nava rêvebiriya Şamê de jî Kurd cihê xwe bigirin. Heta dibe ku di demê pêş de serokê Sûriyê Kurd be. Serok ne Kurd be jî wê serokwezîr Kurd be. û di nava wezîran de jî wê wezîrên Kurd zêde hebin. Çawa ku li Iraqê tê zanîn, carna serok Kurd e, serokwezîr Ereb e. Yan jî serok Ereb e, serokwezîr Kurd e. Li Sûriyê jî wê sîstemeke wilo bê li daxistin. Ne mümküne ku wilo nebe. Li Rojava jî bêguman rêvebiriyeke otonom ya Rojava wê hebe.
ev ciddi ve vatayı li Suriye rêveberiye ke federal ve çebibe. Yani Rojava veke herêmeke otonom ya beşeke Suriye di nava rêveberiya giştî ya federal da ve cihê xwe bide. û ji nû ve çêkirina Suriye anca wê demê dikare dest pê bike. Yani li Suriye rewşeke aramî çêbibe, aşitî di nava civakan da çêbibe, anca wê demê şûnde ji nû ve Suriye dikare bê çêkirin. Hinek kes behs dikin dibêjin Suriye wê bibe weke Efxanistan. Na, ne mümkün e. Ji ber ku civaka Suriye weke civaka Efxanistan nîne. Efxanistan ji cur ve cur qebîleyan, eşîretan civaka Efxanistanê ji cur ve cur eşîret û qebîleyan çêdibe. Lêbelê ya Suriye ne wilo ye? Yani li Suriye kêm zêde di dema Baesta jî rewşeke pêşverû hebû. Heta tê zanîn ku Partiya Baez partiya xwe weke partiyeke sosyalîst dizî. û her wiha rewşa mesela jinan li Efxanistan û Sûriye nikare bibe weke hev. Ji nihava li Sûriye bi taybetî li Şamê sê roj berê meşeke ji bo mafê jina çîbû. û jin dengê xwe derdixin. û her wiha civaka Kurda ya Rojava dema merû binêrin civateke seküler e. Ji ber vê yekê ne mümkün e Sûriye bibe weke Efxanistan. Lêbelê heteşe zihniyeta heteşê dikare weke zihniyeta Taliban be. Yani merû dikarin bêjin heteşe weke Talibana ye. Yan jî heteşe dixwaze weke Talibana be. Lêbelê wê ser nekeve. Lewre jî ez dikkat dikim niha rêvebirên heteşê bi taybetî Ahmed El Şara yan jî bi naveke din Colanî dema dawaxife van rojan zêde jî reportaja dide medya navneteweyî. Yani ew bi xwe jî dibêje Sûriye ne Efxanistan e. Ji ber vê yekê jî em rêveberiyeke weke ya Talibana çê nakin. Yani her roj guhertineke di xwedan merû dibînin ku çê dikin. Ev guhertin niha bi gotine lêbelê di demê pêş me de hêvîdarin wê bikeve emel jî, pratikê de jî. Yani heteşe weke beşeke ji Taliban qetiya pişta El Nusra heteşe niha rêveberî heteşê dixwazin xwe cuda bidin xuya kirin. Yani xwe hêdî weke hêzeke seküler, weke hêzeke demokratîk diyar bikin. Ev daxwaza wan ya cewher nebe jî şert û şûrtên ku niha li Sûriye li rojhilata navîn û rewşa pozisyona hêzên navneteweyî wan ferz dike ku ew xwe biguherin. Niha di vir de pozisyona Tirkiye wê çawa be. Weke me got Tirkiye li hember Kurda di nava şer de ye. Yani li hember tenê Rojava nine. Di şexsê Rojava da Tirkiye li hember Kurda di nava şer de ye. Heya bîstê çile me got Tirkiye wê li hember Rojava vê şerê dewam bike. Piştî bîstê çile şûnde piştî ku siyaseta Amerîka derbarê Sûriye de derbarê Rojava da netbir bû, edî Tirkiye nikare li hember Rojava zêde şer bike. Lêbelê li Sûriye weke tê zanîn hin ax heye dibin destê Tirkiye de ye. Yani Tirkiye dibêje SMO dowlerê da desthilatdar e lêbelê Tirkiye bixwe SMO ye. Yani SMO Tirkiye ye. Dema ku li Sûriye sistemeke çêbibe wê demê Tirkiye jî neçar dibe, mecbûr dibe ku xwe ji Sûriye bikişîne. Niha da zaten rêvebirên heteşê wilo dibêjin. Yani dibêjin hêzên biyanî dibê ji Sûriye derbikevin. Ji axa Sûriye derbikevin. Navê Tirkan nabêjin, ji ber ku Tirk alîgirê wan yê mezin bûn heya niha. Lêbelê ev alîgirî heya kengê wê dewam bike.
دما کل سوریه سیستم که نو چه بو یان جی روشه که آرامی چه بو او دمه ریوبریان نو یا سوریه بگمان وکم گفت ناو دا و کرچی خودی رولا که گرین بن و جی ترکیه را بیجن خواج افرینی بکشینه او هرم دنکو نها ترکیه کتیه تایبتی خواج جواندارا بکشینه Türkiye ve neçar ve jwandara derbikebe. Türkiye eğer dernekebe ve demi ve nakoki de navdara Türkiye u revebriya nuya Suriye'de çebibe. Ve demi Türkiye ve nikar ve beşdari pevajua jinuva çekirina Suriye bibe. Kiş bu Türkiye epir giriyde. Yani dema heşti kanunu de dema beşar Şam'e revya çuşunda belki ve pran dikkat kir li Türkiye kesin ku hissedarın fabrikayın çimentoyu bu zede bu. Yani bahayı hisseyin fabrikayın çimentoyu jinişka ve zede bu. Çima jber ku li Türkiye heviye kevulu heye ku د پیواژوا جنوبا چکرنا سوریه ده و فیرمین ترکان زیدتر رولی بلیزه. دما ناکوکی ده نالدارا ترکیه و ریوبریان نویا سوریه ده هبه و دمی ترکیه نکاره بشتاری پیواژوا جنوبا چکرنا سوریه ببه. لوله ترکیه و مجبور به بیار بده. یان بر ریوبریان نویا سوریه را لحظ بکه هزین خواهی لشکری جا آخا سوریه بکشینه او بشداری جنوبا چکرنا سوریه ببه یان جی و به ریوبریان نو یا سوریه و بکوه ناوا ناکوکیان و هر وها پفچونا اف جی بگومان لگوری برجواندین کابیتالیستین ترکیه نینه لو ریاض ویجم yani hükümeta AKP, MHP nahal hember rojava kendi havul ve şerbike jibisteme haçile şunda ve neçar ve mecbur ve hedi helvesta xwe buga hefide. Mijarek edin ku ez xazım taybeti şen gotina bêjim ya heyeta demê ku biçe İmraliyê. Te gotin ku van roja ve Pervin Buldan û Sırrı Süreyya Önder biçin İmraliyê bi Birêz Abdullah Öcalan ra hevtineke çektin. û her wiha di Ajansê Tirka da hate gotin ku vê demê mimkün e heyet neçêşin. Ji ber ku wilo tê gotin ku Birêz Öcalan gotiye heya rewşa li Sûriyê zelal nebe bila heyet neyê. Ev çiqas rast e em nizanin lêbelê hin medya Tirka wilo ragihandin belav kirin. Ez wilo texmîn dikim ku dewleta Tirk niha bi Birêz Öcalan ra di nava guftugûyê da ye. Dixwazin bi taybetî bi Öcalan bidin qebûlkirin ku ew dema bi heyeta demê ra hevîtinê çê bike ji wan ra bêje bila PKK çeka dayine, bila PKK silahê xwe dayine bê şert teslîmê dewletê bibe. Em baş dizanin ku keseke weke Birêz Öcalan wê tişteke wilo nebêje. Ji ber vê yekê dewleta Tirk hê biryar nedaye kengê heyeta demê biçe İmraliyê. Kengê dewleta Tirk biryar da kengê dewleta Tirk fêm kir ku ve Birêz Öcalan li gorî wan biaxife ew ê demê wê biryarê bidin îznê bidin ku heyeta demê biçe İmraliyê. Ez bawer nakim keseke weke Birêz Öcalan li gorî bercewendiyê dewleta Tirk li gorî bercewendiyê AKP MHP bangê li PKK bike bêje silahê xwe dayine. Lêbelê em nizanin wê rewş çawa bibe li İmraliyê guftûgû di navbera rayedarên dewleta Tirk û Öcalan da çawa derbas dibin ancak kengê ne bi rêya heyeta demê jî
کنگی به اوایه که دیرکت مجده به برز اجالا هنتش بهیست اوی دمی باور بکن که او چه دخواسته لیبلی ویجد ویم بزانه بن yani برز اجالان عبدالله اجالان ev 25 sale de zindanê daye. û va 25 sale jî bê Abdullah Öcalan PKK xwe bi rêve dibe. Rêvebiriyeke PKK heye. Yani her gotinên ku ji İmraliyê derbikevin ji bo rêvebiriya PKK, ji bo rêvebiriya PKK ku tê gotin li Qendîlê ye weke ferman nîne. Vê jî divê em bizanibin. Yani gotinên ku ji İmraliyê derbikevin eğer li gorî bercewendiyên PKK bin, PKK wê qebûl bike, eger li gor bercewendiyên PKK nebin, rêvebiriya PKK wê qebûl neke. Ancak vê jî di demê pêş de kengê mekaribiye bi awayeke dîrekt ji İmraliyê mesajan guhdar bikin, em ê wê demê bizanibin. Hevalên hêja di rojevê de pir tiştê dijî hene, lêbelê bi taybetî îro mixwast li ser van hala bisekinin, heya careke din bimînin dixweşiyê de silav û riz.